Denge gel, denge Kurdistaniye. Şınavendan uçan radyo denge gelden başkodarın Hecayir 23 Kanunu 2024 Düşenli Brüksel'e saat 8 lamedede. Eminim çeyin serisi ve peşkeş bikenden damazat yaregar Afıya. Değirça devleta Türkada girkerde duhlu kobane daykek uzaruke ve hatta katilkirin arteşa devleta Türkada girker uçeteyin ve günde cadeye başure kobane toparan kirin. Dencama toparana da girkeran de zarukeke 12 sali u dayka ve şehit bu. Hatra gandın lavin keçu dayka ku değirişa da girkeriya Türk de şehit bu ne vuhane. Nesim Khalef ayek sali u sevsen Khalef asu pen sali. Laliyeden duh dınava roje deji erişi gelek gündevarın kobane girin sipi til temir hatin kirin. Agayın derbare encamen erişan denatın bideskıstin nehat diyar kirin ku gund bu obusan hatiye toparan kirin. Ev erişin devlet atır ku çeteyin ve tibesede makuşaneyin da işe xwebirê xistin bikin. Erişen dagir keriyeyin devleta Türk peşkiriya çeteyin da işedike fermandariya gişçiya heyzen evlekariya hündür ahelma bakuruşate Suriye derbare erişen ve daviyeyen şaniyen teröristiyen da işede da xuyani ekda fermandari u hadi beje erişen devleta Türk'a dagir kerli ser heremen mebi teybet dedici pıra qara qozak u bendava tişrine devam dike lega veke peşneketine u heyzen me parasneke diroki diken le erişen devleta Türk reyli ber şaniyen teröristiyen da işe vedike ku erişen xwele hereme jinu ve aktif bike şahane hev dedim peşkiriye biden devlet atır li bajaruke sebheye gunde dera zore şahane daişe bendeke kontrol ya hezelme kirine armanç le hezelme ev hevdan puç kiriye her va erişen devlet atır kada girkerdi besedema ku şahane daişe jisindi bibin emveke fermandariya gişçe hezen evlekariye hündür jigelle xwere dibejin ku eme parasna xaka xabiken hezelme ve bibin mertal u ve hemu heza xwe bu pekana evlehi ve aştiye bkar binen. Kujere Kurdan Hakan Fidanlı Şami Fersker'in u gefendici Rojava Jeseruke heteşere ragehand. Vezir-i Kare Derviye Devlet Atrika Dagirker Hakan Fidanlı Şami Biseruke heyet Taril El Şam Ahmet El Şerra Reciviya. Pişti civine her du aliyan civine geçepe minili darxız. De peyamin Fidan'den niyeta devlet Atrika Dagirker Aferskir'a daxwaz u fermanên xwe naxwazın dürxistina aliyen Suriye'yi ji avakirna Suriye siberoje eşkere bune. Wekî hemû daxuyaniyên berpirsên devleta Tirkiye dagirker Fidan di peyamên xwe de êrişî hêzên Sûriye Demokratîk Qasêdê kir û hewl da heyet Tahrir el Şam ji Kurdîne û hevkariya bi Qasêdê re bi dûr bixe û bihêle ew jî êrişî Qasêdê bike û herêma Bakur û Şatê Sûriyê ji her diyalogê navxweyî ya pêşerojê re bi dûr bixe. Girêdayî wê serokê heyet Tahrir el Şam diyar kir ku Sûriyeyê bê kabul nake ku Türkçek li dervê kontrola wê bin. Di 12 Kanûnê de jî serokê istixbarata Dewleta Tirkiye dagirker Serdana Şamê kiribû. İhtimala Erdoğan di çend rojên bê de Serdana Şamê bike. Li Parisê ve hesap ji kujeran û dagirkeran were pirsin. Bîralîna şehîdên komkuja duyemîn Parisê dibin siya êrişên qirkirin û dagirkerê li ser Rojava têpêkanîn. Hatiyarkirin ku di çalakê şermezarkirin û bîranînê de Kurdistanê û dostên wan ve êrişên dagirkeriyê şermezar bikin. Ji bo xwedîlerketina li mîratiya têkoşîna evîngûyî wê li dijî êrişên qirkirin û dagirkeriyê peyameke xurt were dayîn. Brazya evîngûyî û rojnavavan geşbûn kara balk şanser keda evîngûyî ya li Rojava û got xuya ye li dijî êrişên qirkerî û dagirkerî yên li ser Rojava wê çalakên îsal yên şermezarkirê bi xurtî derbas bibin. Rojava dibin metirsiyê de ye
دیتنا من چالاکین ایسال و هین بخورتی در باسبن ایسال و دسال وگرا کنکوجا پاریسی ده ایریشن سر روژاوا بینه شر بزار کرن گشبون کارا گود گشبون کارا وها بردوام کرد اویل مینا کل روژاوا کرد لپاریسی جی باندور لمروان کرد herkesin ku em pêre axivên qala din nizmî û ketkarya wê kirin. Jinan sozdan ku xwedî li vê têkoşîna wê derbikevin û ev yek îsal hîn bi qurtî were bîranî. Şandiya Dem Parti û DPP bi Bafıl Talebanî re civiyan Hevseroka Giştiya Dem Parti Tülay Hatimoğulları û Hevseroka Partiya Herêmen Demokratîk DPP keskin bayındır. Ji bo hevdîtinên siyasî çûn başûrê Kurdistanê. Di Şandiya hatiye avakirin de Hevserokên Komisyona Têkiliyên Derveya Dem Parti Ebru Günay û Berdan Öztürk ji hebûn. Yekem Ravski ha şande hewlêr bû. Şande li vir bi serokê yeneke Bafıl Talebanî re hevdîtin kirin. Hatîn bûn ku heyet îro jî li herêmê têkiliyên xwe bidomîne. Di vê çarçovê şande îro biçe bajarê Silêmanî û li wir peywendiyên xwe berdewam bike. Bendava tişrine bi taktikên û tê parastin ji fermandarên ku bendava tişrine di parêzin viyan soran têkildarî berxwedanan li hemberî êrîşan ji kamerayan re axivî fermandar viyan wiha dibêje çeteyên dewleta Tirk ji du baskan ve êriş kirin li hemû êrişên wan hatin têkbirin û dikin nakin bi pêşve nikarin biçin hêzerme li tişrînê berxwedanekê dîrokî dikin bi pêşengira YPJ Qesede û YPG em planên qirêj hemûyan têk dibin bi çekên herî giran êriş dikin li em bi taktikên û bersivê didin êrişên dagirkeriye viyan soran wiha بداوی کرد. ام تیریشن لسرگل او دستکفتین شورش آخوا قبول نکن. ام باش زانن کو به تاکتیکن و چوا برسی بدن ایریشن دجمن. دولت آتر کو دبیجه مبنداب به دست خستیه نراستن. دروان دکن. ام بنداب تیشرنه برهی برخودان تکوشن آخوا دوام دکن. Noreddon pişkirida Meclisa Jinan ya Suriye. Tora heri berfireh ya Jinan Noreddon'e ya İtalya ragahand ku ev pişkiridedin deklarasyona derbare rola Jinan de peşeroja Suriye'de ku jali Meclisa Jinan ya Suriye ve hati eşkere kirin. Noreddon'e gut em niger jinin Suriye'ne em beşari banga jinin Suriye ya piştevani u fikra peşeroja ifade dikedibin. Em niger jinin Suriye'ne u ligel wanın em ji bu demokrasi û wekeviyê têkoşînê bikin. Noreddonê di malpera xwe de jî deklarasyona mesajînan a Sûriyeyê weşand. Şehitgirina rojnamavan li Grazê hate protestokirin rojnamavan Nazım Daştan û Cîhan Bilgên demala Bakur û Şatê Sûriyê jalê dewleta Tirkiye dagirker ve hate armanc kirin û şehitkirin. Kurdistanê dostên wan ev êriş li Avusturya bajarê Grazê şermezar kirin. Li çalakê de hat gotin ku dewleta Tirk hev dide sucan dike û armanca xwe dagirkeriyê veşêre. Her wa dixwaziya modela demokratîk ya gelan tune bike. Li gelê Kurd ve birehê Kobanê berxwe bide û estengiyên û destkeftiyên bi xwîna şehîdan hatin avakirin biparêze. Çalakî bi duruşmayan bidawî bû. Ji bo rojnamevan Nazım û Cîhan li pêşî avaya BBC çalakî hate kirin. Kurdistanê û dostya wan li Londonê li pêşî avaya BBC şehîtkirina rojnamevan Nazım Daştan û Cîhan Bilgên şermezar kirin. Di çalakiya li ber avaniya BBC li ser navê însiyatîfa rojnamevanên Kurd a Brîtanya İlham Bakir û Necla Arî axivîn. İlham Bakir wiha got bi kuştira rojnamevanên Kurd armanc dike ku sûcên dike eşkere nebin. Şehîtkirina rojnamevanên sûce û divê Cîhan hesab bipirse. Necla Arî ji balkşanser pêdengiya CPT û got emrê bendê bûn ku BBC ji bo kuştina du rojnamevanên Kurd dengê xwe bilind bike. Em dibînin ku BBC di kuştin û qirkirina gelê Kurd de pêdeng e. Ev rêbaz li dijî rêbaz û etîkên rojnamevanî û medya nîne. Em li dijî vê pêdengê li virin û dixwazin bi berpirsên BBC bipirsin çima ew li hemberî şehîtkirina du rojnamevanên Kurd pêdeng mane.
Netewên Yekbûyî daxwaz kir ku delîlên têkildarî sûcê li Sûriyê kom bike. Serokê Bersînan ya Netewên Yekbûyî Robert Botî da zanîn ku wan ji desthilatdariya demkiya Sûriyê destûrxwestiye ku ew dest bi xebata xwe ya ji bo komkirina delîlên sûcên li Sûriyê hatine kirin bike. Botî diyar kir ku desthilatdariya Şamê ya beriya niha rê nedida tîma Lêpersînan ku derbasî Sûriyê bibin û karê xwe bikin. Robert Botî got ku li Sûriyê delîl têra xwe hene ku kesên sûçkirine werin darzandin. Lê ji bo parastina delîlan pêwîstî bi hevkariya hemû aliyan heye. Belêgodan ji menûçeyên saet 8 serê sibê pêşkêşkirin ana xatirê wê dem baş.